Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 24 Hezîranê 2025 Sêşem. Li Brukselê saet 9 li Amedê 10 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin. Dem Partî Partiyên siyasî wê sibê ji bo komîsyonê li meclîsê bicivin. Alîkarê Serokê Koma dem Partiyê Gulîstan Kiliç Koçyiğit li meclîsê daxuyanî da û got, Şerê li Rojhilata Navîn her diçe kûrtir dibe. Ji bo muzekereyên aştiyane divê her kes bi berpirsyarî tevbigere. Gulîstan Kiliç Koçyiğit bal kişand ser komîsyona ku tê payîn li meclîsê were avakirin û got, Dibe ku Birêz Qurtulmuş biçe serdana serokwekîlên komên partiyan. Cihê kêfxweşiyê ye ku hemû partî hatine vexwendin. Cihê kêfxweşiyê ye ku beriya meclîs navberê bide ev hewldan hatibe destpêkirin. Daxwaza me ya herî sereke ew e ku komîsyon bi mutabaqateke herî berfireh a civakî û siyasî were avakirin. Ya herî girîng jî ev e ku ji bo çareseriya qanûnî ku Birêz Ocalan her tim balê dikişîne ser bibe bingeh. Em dixwazin ev komîsyon ne demkî mayînde be. Gulistan Kiliç Koçyiğit got, Em behsa komîsyoneke teknîkî nakin, divê ji bo mayîndebûna aştiyê bibe alîkar. Divê kar û xebatê komîsyonê bibe wesîleya ku TBB TBMM bi rola xwe rabe. Em hêvî dikin ku li girtîgehê derî werin vekirin. Em li bendê ne ku girtîgehên guhertinên qanûnî bên kirin. Gulistan Kiliç Koçyiğit got ku Tirkiye veguheriye cihê girtîgehan. Mixabin yek ji rojevên me yê herî kaotîk û tarî rewşa girtiyên siyasî ye. Êdî bes e ji astengkirina tahliyeyan, binpêkirinên li dijî girtîgehên girtiyên nexweş û xespkirina mafan re. Gulistan Kiliç Koçyiğit herî dawî got, Nûnerên partiyan wê sibê îro bi şev li meclîsê bi Kurtulmuş re hevdîtinê bikin. Trump îdia kir, Îsraîl û Îranê li ser agirbestê li hev kirin. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser platforma Truth Socialê daxuyaniyek da û îdia kir ku Îsraîl û Îranê li ser agirbesteke ji bo 12 saetan li hev kirine. Trump got, Li her kesî pîroz be. Îsraîl û Îranê li hev kirin ku agirbestek giştî û tam ragihînin ku wê piştî şeş saetan dest pê bike û 12 saetan dewam bike. Di vê noqteyê de wê weke ku şer qediya be bê qebûlkirin. Trump cih neda detayên teknîkî yên agirbestê û diyar kir ku Îran wê agirbestê bide destpêkirin û piştî 12 saetan wê Îsraîl jî tevlî vê pêvajoyê bibe. Bi vî rengî wê şer bi rengekî fermî bi dawî bibe. Trump diyar kir ku eger pêvajo bi rengekî serketî temam bibe wê alî bi rengekî aştiyane û hurmet tev bigerin û her du welat jî ji ber wêrekî û aqilê pêşketî pîroz kir. Aliyan hin bi rengekî fermî daxuyaniya Trump piştrast nekirine. Îranê bi fuzeyan êrişî baregeha Amerîka ya li Qeterê kir. Piştî êrişa Amerîka ya li ser dezgehên uranyumê yên Îranê, artêşa Îranê jî bi fuzeyan êrişî baregehên Amerîka ya li Qeterê kir. Ajansa Ajansên cîhanê ragandin ku li nêzî baregehê dengê teqînan hatiye bihîstin. Lê derbarê windahiyê can û mal de ti agahî nehatin bidestxistin. Qetarê ji bo demeke kin qada xwe ya hewayî ji firînê re girt. Amerîka û Îngilîstan bang li welatiyên xwe kirin ku di stargehan de bimînin. Rêveberiya Qatarê êrişa Îranê ya li ser baregeha El Udeyd wekî binpêkirina eşkere ya serweriya serweriya xwe bi nav kir û ragihand ku mavê bersivdanê yê xwe diparêze. Lijneya Amerîka ya Neteweyî ya Îranê jî daxuyanî da û got, Ti metirsiya vê çalakiyê ji welatê Qeterê ya dost û bira re nîne. Bahreyn û Kuwêt jî ji ber metirsiya bersiva Îranê ya li hemberî êrişên Amerîkayê ragihand ku qada xwe ya hewayî ji bo demekê girtiye. Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî bang li Îranê kir, divê girtiyên siyasî bên berdan. Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî Amnesty International doh daxuyaniyek da û bang li rayedarên Îranê kir ku girtiyên bi kêfî hatine girtin demildest berde. Rêxistina Efûyê got ku divê hemû girtiyên li herêmê şer li şer werin ciyê şer werin dûrxistin. Divê rayedarên girtîgehê û hêzên ewlehiyê li dijî girtiyên di tengasiyê de hêz yan jî çekê bi kar neynin. Rêxistinê got ku dîmen û raporên êrişa li ser girtîgeha Evînê ku gelekî parêzvanên mafên mirovan lê girtî ne, rê li ber fikaran vedike. Divê Îran li gorî hiqûqa mirovî ya navneteweyî tevbigere û zanibe ku êrişên bi zanebûn li ser girtiyan girtiyên siyasî sûcê şer e. Ajansê ajansên cîhanê ragandin ku Îsraîl doh li dijî girtîgeha Evînê ya li Tehranê êriş pêk aniye. Wall Street Journal, Li gorî Îsraîlê wê şer di rojên pêş de bi dawî bibe. Rojnameya Wall Street Journal ragihand ku rêveberiya Îsraîlê armanc dike ku di rojên pêş de operasyona leşkerî ya li dijî Îranê bi dawî bike. Rojname di nûçeya xwe de dibêje, Bi êrîşa Amerîka ya li ser tesîsên nukleerî yên Îranê armanca herî girîng ya Îsraîlê pêk hat. Amerîka jî ji hevalbendên xwe yê Ereb re ragihand ku Îsraîl dixwaze şer bi dawî bike û vê peyama peymana Îsraîlê ragînin Îranê. Lê Îranê ragihand ku heya ew bersiva êrişên Amerîkayê nedin dawî li şer naynin. Çavkaniyên Îsraîlê jî dan zanîn ku piştî êrişên Amerîkayê kapasîteya nukleerî a Îranê zirarek mezin dîtiye. Ew hêvî dikin ku Îran piştî vê êrişê wê ji bo muzakereyan li ser masê rûne û dawî li bernameya dewlemendkirina uranyumê berde. Rayedarên Îranê jî diyar kirin ku eger Îran êrişî Îsraîlê bike, ew ê operasyonên leşkerî ji nû ve bidin destpêkirin. Şehîd Bêrîtan Nûrhaq Çiya li ser gora xwe hate bîranîn. Yek ji fermandarên eyaleta Gabarê Bêrîtan Nûrhaq Çiya Sultan Dax di 23 Hezîrana 2024 an de li herêma Mawa ya Gabarê şehîd bibû. Doh jî girseya Qerebaliq rêvebirên me Meya Der, dem Partî, Dayikên Aştiyê û malbatên şehîdan li navçeya Mêrdîn Mehsertê çûn ser gora şehîd Bêrîtan Nûrheq û ev bîranîn. Piştî rêzgirtinê di destpêkê de Dayika Aştiyê Halîme Kaya axifî û got, Şehîd Bêrîtan Nûrheq û hemû şehîdên me mînaka berxwedanê ne. Ew sembola tekoşîna ji bo aştî û azadiyê ne. Piştre nûnerê me ya Der û dem Partî jî axifîn û bal kişandin ser rola şehîd Bêrîtan Nûrheq û gotin, Mîrateya şehîdan ji bo me riya berxwedan û bidestxistina azadiyê ye. Merasîma bîranînê bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Şirnexê têkildarî Gulîzar Yildiz daxuyanî hat dayîn. Gulîzar Yildiz 22 Hezîranê danê êvarê li restoranta ku lê kar dikir ji aliyê Remzî Kaya Alp ve hat kuştin. Baroya Şirnexê li ber Edliyeya Şirnexê daxuyanî da. Serokê Baroya Şirnexê Abdullah Findik axifî û got, Kuştina Gulîzar Yildiz ne kêliyek e, encama mêjiyekê ye ku bi salan e dewam dike û nayê cezakirin. Parêzer Abdullah Findik diyar kir ku ji bo cezayê herî giran li kujer bê birîn ew ê tekoşîna hiqûqî bimeşînin. TJA, DBP û dem Partî serdana şîna Gulîzar Yildiz kirin. Ji bo Gulîzar Yildiz ku ji aliyê Remzî Kaya Alp ve hate şehîdkirin, ji aliyê malbata wê ve li taxa Harûn Boy şîn hat danîn. Tevgera Jinên Azad, TJA, DBP û dem Partî û hevşaredarên Silopiya çûne mala şînê ji malbatê re sersaxî xwestin. Li ser navê TJA Adalet Çîmen Fîdan axifî û destnîşan kir ku ew ê vê şînê veguherînin tekoşînê û got, Em soz didin ku ji bo kujer bi awayekî herî giran were cezakirin tekoşîna pêwîst bikin. Adalet Çîmen Fîdan bang li jinan kir ku tevlî meşa ku roja çarşemê li dijî tundiya mêr were lidarxistin bibin. Gudarên êşan û çeyên me bi dawî bûn tem baş.